رئیس عبدالقادر گلچ سروک بارویا آمده که هر جوی باجاری لگل من برز گلچ تو بخیر هاتی روداوی و کمیته تایبت پیکانیه کمیسیونک دناوا بارویه ده و لسر وان یاسایان یعنی پروژه یاسایان راوسته کدوه دما پیشته یان بینه درخستن یان جی بینه سر راست گرن چنه خالین سرکی ین کو دوی د یاساین ترکیه ده بینه گوهرتن هونزانın سه روجبری جی رخصتنا PKK داخوانی کدا و کسی کو چکی واهبو درکت ج ترکیه درکت درباسی باشوره Kürdistan'ı Irak'ı bu ve gavek ereniye u hınek derfetçi derxist. Emci duxazın jibo ravestandına şerru pevşune bedavi bibe u kesse kudunava ve şerru pevşune da cigirti kesse de nava pek rexistina PKK da de bizim sevana ava da cigirti biz zagonuk taybet tevli civake bebe tevli siyaset bebe. Komisyon yekamin vazifavi vatıştayı letene sekinandına şer ravestandına şerru pevçune pırskereka Kürt çareser nakı emji mina baroya amede beriyawici xebate mehebu le iro fırsatık derfetik derketi emji duxwazı divê derfetê da peşniyarê xwe hem ji hikûmetê ra hem ji rêya giştî ra hem siyasetmedara wek peşniyar ki em bişînin lewra me komisyonuk ava kir xebata me na ew gelo ev yek ji aliyê komisyona parlamentoyê ve ji we hate xwestin yan we bi înisiyatîfa xwe karekî wiha kir yani ji me nadxwestin tenê dema ku em hatin gudarî kirin ji hemû kesa ra got hûn karin pêşniyarê xwe bi nivîskî jî bişînin me jî hem li wê derê me nivîskî jî hinek pêşniyarê xwe kir lê va xebata me daha hukukî ve teknîkî lê beriya ku va komisyona xebata wî bi dawî nebe em ê vê xebata yekemîn a ji derbasbûna edaletê em ê ji war bişînin hem destê wa xurt dibe hem jî pirskirêk li Amedê li heremê çawa tê nirxandin û herem çi dixwaze hukuknas çi dixwazin saziyên sivîl çi dixwazin nêrînê wa jî em ê ew bikin ji war re bişînin va xebata me ew ê pêşiya pêvajoyê jî xurtir bikin lewra me va xebata meşan xebata me na duyemîn jî çil salı şer qewmiyê pevçûn derketî gund hat şewtandin mirovan gelek zehmetî gelek di skencara de derbas bû di zîndana da riziyan lê va tişta gerîb gor zagonekî bê ew kirin bê serrast kirin ku va kesana kesê ku zulm diyê di nava zindanê da eziyetî kesê ku zarokê xwe wenda kirine kesê ku tenê ji bo dayikê Kurda nabêjim boy dayikê Tirkayê jî dibêjim ji bo wê jî demê borî da çi tiştê ku nebaş hat qewmiyê tiştê ku mafê mirova hatî bimpêkirin hewceyê ew heqîqeta jî derkeve û bêne qerebûkirin jî bêguman lêborîn jî bêxwestin xebata me na duda jî vayayê Belê Birêz Guleç gelek caran di nava raya giştiya Tirkiyê de di nava siyasetmedaran de gotûbêj li ser vê yasayê tê kirin yasaya vegera gerîlayên PKK dibêjin ew yasa rêvebera li xwe nagire rêveberên di asta jor de ev tiştekî meqûl e gelo di pêvajoyeke aştî û çareseriyê de dewlet bibêje bira hinek vegerin lê bira hinek li serê çiyê bimînin yan jî biçine devereke din meqûl e ev yek
tiştê ku ew nikaşa li raya giştîra tê nikaşkirin ez rast nabînim ji bo hemû kesa gerî zagonik taybet derkevin kesê ku di nava rêxistinê da mîna rêvebirkî mîra em bê kadroyekî mezin jî cî girtibe gerî ew jî ji va zagonana sûdê bistînin ew jî îstifade bikin va tişta daha rastı hinekî dahîl bike hinekî derve bêle va pêşiya pêvajoyê jî qut dike edwê baweriyê da me va ne tiştekî rast e. Belê gelekî spas bi rêz Abdulkadir Güleç serokê Baroya Amedê tu her ji wî bajarî mêvanê me bû zor spas.